Me heta nûke 67,000 mişterikê avê heyîn, pişikdarê avê. Li Duhokê teqrîben 63 ne, dewrûbera Zawîte û Mangêşkê 4000 hekin. Ji wa 63 ya 56,000 yê danay. Yani gelek rêjeka baş re danay nêzîkî 85 ye. Bes ji wa 56 a me hindek pîverê heyîn naxînin yani xeletiyê tê de teqrîben 11,000 hekin, dehek heta 11 ka. İhtimala kêm bibît ev rêje. Çünkü ev reqeme yê heyva 3 û 4 bû. Ez daxwazê ji we dikim ew jî bên seredana rêveberiya me bikin. Yani hemî gava dê sehketê pîverê 0 0 0 0 0 ev ena çi bît xeleleka tê de. Çünkü heke neyêtin em mecbûrîn serederiyê li dîfrênma gel bikin. Dîfrênma jî dê heyvê 80,000 bû danîn. û ew xwe pîver jî hey. Ji ez hez dikim seredana rêveberiyê bikin. Hindek jî yê teyn destkarî waya tê de girî, xelatê girê day. Ev e jî yê teyn yanî di nava pişikdara de. Heke te pîver nedana bît di serederî çawa digel te hête kirin. Li dîfrênmaya berî nûke heyvê 100,000 heqê avê bû dana nûke ew jî ya kêm kirî ya kiriye 80,000 û tiştekî dî jî yê kirî yê baş. Heke te heta nûke pîver nedana bît û tu ev rûke bidanî, dibû te parên 5 heyva ji çin. Ew parê bo te hatiye nivîsan yê avê ka çend e. Heke em nimûnekê bînîn, tu nûke ev rûke dê pîverî danî, heke tu bê daîrê dê sehkenê milyonek û 200,000 parê li dev te heqê avê, çünkü te pîver nedanaye, me hosa li dîfrên ma ya hesêb kirî. Heke tu bidanî û tu bêyî kod key û dirist key, tê bes 160,000 çine ser navê te. û heke tu wa 160,000 hesêb key ji par êkî ne heta nûke heqê avê, yani heyvê ihtimala kêmtir 10,000 bî.